Dem baş, hûn bi xêr hatin kanala me ya YouTube. Em li vê derê hewl didin ku bi taybetî zarokê xwe, biçûkê xwe, ciwanê xwe fêrî tembûra kurdî bikin. Wan kese yê ku li mal bin û li dora wan mamoste nebe, qursa almanî nebe, qursa sazê nebe ya tembûrê nebe, yê ku ew bi xwe li ber van vîdeoa karibin xwe bihelmînin, xwe fêrî tembûra kurmancî bikin, sazê. Weka di vîdeoyên din jî me got, ez bi xwe ne mamostê saz tembûra kurmancî me ya kurdî yanî saz Baxlama tirkî min bi xwe xwe fêr kiriya, xwe helimandiya. Ji ber wê yekê çê dibê jî ku tiştin jiyê min ne sedî sed bin weka kok, weka not. Ez ji nota zêde fêm nakim. Lewma ez bê em lêbirûna xwe ji we dixwazin weka min xwe helimandî li ser dil û bi ting û ting û ting û ting bi salan dixwazim ji we re bêjim li kêfa we hat we xwe helimand baş a û belkî kanalê din jî hebin yê youtube hûn karibin xwe li wir jî fêr bikin. Vê carê me bi kurdî got ji ber abonentekî ji ê me. Kurdistan 47 47 bi kurdî nivîsiya gotî ez vê stranê xwazim. Ev stran ez ne şaş bim ya Faris e bavê Fîras ji Kurdistana Rojava yanî Kurdistana Sûrî. Ez ê bêjim bibilînim. Ez ê niha ewil piçikî normal bêjim û dû re hêdî hêdî bidim fêmkirin. Ez ê bêjim bibînim hasa hatê li ser te Dil ber dilêm peşirînî Jî nake evîna te Hatime lolê ka keno henekê te Ka dila te te ye. Em dest pê dikin. Ez ê bêjim bibilînim her sihetê li ser te. Ez ê Ez ê bêjim bibilînim her sihetê li ser te. Ji ber dilên pir şêrînê ji bîr nakim evîna te. Normal carek din ez ê bêjim. Destpêk ava ji vir yek di do sê ez li vê derê piçkî merov sekinê rawestihê dibilînim her ser didu her se û piştkî bilindtir. Dilber dilê pir şêrînî Ji bîr nakim evîna te Evîna te Îro çend ro tu melûlî Ka ew kenûnekê te. Und die Schlaghand geht auch so hier unten.